Operasyona Pencên Pilingî berdewam e û nêzîkî 30 kîlometran leşkerê Tirkiyê hatiye di nav axa Herêma Kurdistanê de û 10 baregayên xwe yên nî jî li deverê danayne. Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî hîç desthelatek hember supayê Tirkiya nîne û bêdengî hilbijartiye. Tirkiye bo çi we diket û hû hîç hizrekî jî bo kes naket. Ev e mala Tirkiye ye. Rast e vê gavê ez û tu yê li vêrê û em ê bi Kurdî daxwîn. Bes ne dûr e sibahî tu li trafîkekê bînî trombêlê mîta Tirkî di rawestiyayê bin bêjine te qardaş û xeyrî wê. Yanî ev e mala Tirkiye. Tirkiye çi vê dêket, Tirkiye çi bi vê dê bi serê vî xelkînî, çend topvaran bi vê din dêket û hikûmet nîne, tiştek nîne bi navê hikûmet ku hikûmeta Tirkiye an welatê Tirkiye li hindê bi rawestîtin. Tiştekê nabînît hikûmet, me jî çi helbîst nabît, ev e cihê wa ye. Mizgîniyeke bo vî xelkî, ev e cihê Tirkiye ye. Heger ev rûkene bî sibahî ye. Zîtirîn wext e ev cihe dê wekî Diyarbekir, wekî Wanê, wekî Dêrsimê, wekî wa ciha hemiya Bakurê Kurdistanê xirekê û gelek xirabtir jî dê bîte meydana Tirkiya. Topxane û bordûmana berdewam ya firokên cengiyên Tirkî bi sedan xelkê sivîl kiriye qurbanî. Ev e ji bilî ku kertê çandin û geştyarî jî ragirtîne. Li sinorê qeza Zaxo jî nêzîkî 60 gunda bi ber ziyanên bordûmanê keftîne û 28 gund jî hatine çolkirin. Rolê hikûmeta herêmê jî di vemirandina agiran de biçîk dibît. Pêdiviya aliyên siyasî hikûmeta herêmê fişarê hikûmeta navend jî bikin yanî bi fermî skala yasayî li yanî encûmenê ewlehiya nîvdewletî tomar kin ji ber ku ev e ne rewş e em tê de ev xelk e tê de yanî em bînîn nêzîkî 10 bo 12 kîlometra nêzîkî senterê bajêrî den yanî li senterê hindek şaroçka den wekî Bagêra û gelek cihên dî rojane xelk tê te yanî şehîdkirin heta nûke li gor dîvçûneka me pitirî 90 kesa ji 2015 were Sebebê eva bordûmana şehîd bûne. Nêzîkî 100 kesa birîndar bûne, kem endam bûne, bi dehan û bi hezaran yanî dûnemên erdî hatîne sotin û kiştûkalê xelkî têk çûye. Aya ka hikûmet, ka aliyên siyasî yanî bi her rengekê bît ew kêşa wa ye yanî bê vê çareser ke ne kêşa xelkî ye. Yanî pêdiviya hikûmet mewqifekê diyar û zelal û ron hebîtin. Tirkiye Herêma Kurdistanê bi xwe kiriye meydana derêxistina zavleka û taqîkirina şiyanên xwe yên leşkerî û bi heza xwe hatoçûyê diket û di beramber jî de herdem trafîk kesk e. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.